Per maye xewnê Kurd ziman naşikê û danayê to bê zeman naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Merya û Keywit revîn, Dîn îman û parîman her niştiman. Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran. Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Bînerên hêja û delal êvara we bi xêr û xweşî bê. Dîsa li ser kanala Peyv TV em bi hewe re ne û xelekeke nû ji programa me ya bi navê Ziman û Jiyan. Îşev mijara me belkî taybetmendiya wê heye, mijareke taybet e û giring e jî ew li ser karsaziyê ye. Zimanê kurdî yan bandora karsazên me yê kurd çi jin bin çi mêr bin li ser civaka kurdî bi tevahî û li ser zimanê me bi taybet. Da em xeleka xwe zengîn bikin em ê bi xêrhatina du mêvanê xwe yê hêja û delal bikin. Yek ji wa jin e. Em gelekî kêfxweş in ku jinek karsaz wê bê mêvana me. Rêzdar Ferda Cemîl Paşa û Rêzdar Arif Remedan. Em bi xêrhatina we her du we dikin. Zor spas, şêredan be spas. Spas xweş. Bînerên hêja em ê destpêkê de wekû her car spasiya hevalên xwe yê kontrolê jî bikin. Hevalên me yê delal Ebdulbaqî Huseynî û Xurşîdê Elêwî û hevalên me yê delal Ebdal Xan jî ku komentara ji me re dirêkê û bi me re ew jî diwestê û texsîr nake. Ferda Xan em ê li cem te dest pê bikin. Lê ji berî em dest pê bikin em ê hinekî şet bînerê xwe yê hêja re li ser jiyana te biaxivin da zanibin bi kî re em diaxivin û ji ber mêvanê me an ji bînerê me yê hêja şeva we jî dîsa êvara we xweş bê û çi tiştê we hebin pirsê we hebin ji me re rêkin û heval digihînin min. Bes em ji pirsê xwe ez xilas bibim ez ji mêvanê xwe bikim Li dawiyê de hûn bi xwe zanin ku em li ser pirsê we disekinin û em ê va pirsa ji mêvanê xwe yê hêja bikin. Mêvana me Ferda Cemîl Paşa li Şamê paytexta Sûriyê ji dayik bûye di sala 1952 de. Zaroktiya xwe di navbera Şam û Helebê û Dirbêsiyê de qedandiye û heta temenê wê bûye 14 salî. Mixabin di sala 69ê de dema rejîma Be'es hatiye li ser desthilata Sûriyê, bavê wê û mamê wê kirine zîndanê de û piştî ji zîndanê derketin. Girtine mixabin ew sergom kirine gotine cihê we li li Rojavayê Kurdistan nemaye ji ber welê mecbûr bîne û berê xwe dane Tirkiyê û li Enqerayê bi cih bîne. Ferda Xan li Enqereyê xwendina xwe bi dawî kiriye û derbasî zanîngeha zanîngehê bûye beşê biyolojî. Du zarokê wê hene. Li Tirkiyê dibistaneke taybet vekiriye û û 13 sala tê de bûye karger jî di wê dibistanê de. Heta niha jî ew dibistan ya ku bi navê Olkemî hê jî li dar e. Di nav komeleyên cina de û penaberan de kar gelek kiriye û hewl her wiha di nav siyaseta kurdî konevaniyê de jî xebitiye. Sê salan li bajarê Wanê kar kiriye û li ser û li bêhtirî sih salan kar û xebat kiriye û heta weke îro jî xebata wê berdewam e. Ji ber vê yekê û ji ber karê wê di sala 2002 de li Cinêvê hatiye xelatkirin ku ew yek ji wa pênc jinê ku hatiye xelatkirin li seranser cîhanê. Ferda Xan û hevalên xwe 3000 kes şandine Ewropa kesên penaber û jiyana we rizgar kirine. Gelek komelên sivîl de jî kar dike û wê bi xwe ew damezrandine û bi wê tê de kar dike. Projeyên xwe yên aborî û kampanî jî piştî ketina rejîma Iraqê berê xwe dide Başûrê Kurdistan û li wir bi kar dike. Karê xwe berdewam dike. Niha wê piştî em pirsa jê bikin wê karê xwe bi awakî berfereh ji me re bêje. Ew Ferda Xan li her çar parçeyê Kurdistanê geraye û kar ji gelê me ji gelê me re kiriye. Niha ew seroka jinên karsazên Başûr û Bakurê Kurdistanê ye. Dîsa em bi xêrhatina te dikin Ferda Xan. Ferda Xan dengê te dengê xwe berde. Dengê te nayê me Ferda Xan. Dîsa deng hatiye girtin dengê xwe berde. Ez vedikim bes li cem wa tê girtin. Baş e, baş e, baş e. Belê. Tamam, tamam. Zor spas şevekî baş ew gotin yanî meriv wexta li ser xwe xeber dide gelek zehmet e. Ji bo kesekî dî kare bi asanî gelek tiştê baş dibe wexta mewzû ez bi xwe bim ez ji bo min hinkî zehmet e. Wekî tu got navê min Ferda Cemîl Paşa ye. Û jiyanê min li çar perçeyê Kurdistanê li gel Ewropa û Amerîka jî gelek ciya heta ez kulturê wan nas kirim û û zimanê wan ez hîn bûm bes welatê min Kurdistan e. Û ez dixwazim li Kurdistanê bînakî bikim kî jinê Kurd hertim tê de hebî. Li her yanî li her sektore wekî siyasete wekî perwerde ye wekî memûr in muwezif in bank in li her cî henin bes li kartê taybet jin gelek kêm in. Ji bo wî jî yanî li rêxirawa jî gelek gelek serkeftî ne. Gelek îşê giring û mezin çêdikin. Bes li kartê taybet her tim ezmekî heye. Zehmet e ji bo me. Ez jî tiştê zehmet ez her tim hez dikim û ez dixwazim bibim wekî nimûne ji bo xelk cesaret bistînin û dest pê kin. Ji bo wî jiyanê min jî her tim yekemîn car wexta ez dibêjim yekemîn car ez fedî dikim belê gelek tişta min yekemîn car li nav welatê xwe min çêkiriye. Belê. Ez jî ez jî yanî ez dixwazim. Wekî tu got yanî li Tirkiye wexta dest pê kir me dest pê kir bi Ferda Xan heger ez gotina te wek Kurd dibêjin ez şekir dibirim ez ê niha pirsê ji te bikim û gorî vê pirsê tê baş ser xwe û ser karê xwe biaxivî baş e? Te ji wan wek me gotî tu wa yek ji wan jinên kêmî bi rastî li her çar parçeyê Kurdistanê û hemî deverê ku Kurd tê de ku tu bi karê karsaziyê dirabî û bi rastî ev cihê kêfxweşiya me hemiya ye ku jinek wek te jinek me Kurd karsaz bê. Çima te ev kar xwest? Yani çima te got bibî karsaz? Û heger tu karî ji me re hinekî li ser şert û mercên karsaziyê. Yanî niha belkî hinek bînerên me bêjin me jî divê em derbasî vî warî bibin. Tu çi dibêjî wa? Divê çi bikin? Çiyê wa hebe? Çi bingeha wa heye heta karibin derbasî warê karsaziyê bin? Fermo Ferda Xan. Yanî ê min hinkî hesbel qeder bû. Yanî wexta ez unîversîte xelas kirim biyolojî û genetîk min xwend û ew çax em li misteşfa em misteşfa da îmar dikirin yanî bînayê misteşfa dikirin û xizmete li tenduristî dikirin. Niyetê min tune bû hewqas ez şixulê mezin û hewqas sektorê cuda ez tê de şixul bikim. Bes navê min pir mezin e. Em bi hikûmete re em nikarin bişixulin. Ya erdê me heye, em bi erdê xwe kal û kuştî yanî ziraet em dikin, em dijîn. Ya jî kartê taybet em tîcaretê xwe ya jî tiştê xwe yê taybetî em çêdikin, em wilo dijîn. Îca li sirgûne û menfayê jî em naxwazin em herin li cîkî memûr bibin ya jî em yanî ême wekî jiyanekî bi zorayî bû bes başkî bûye. Yanî ez ebeden şîkayet nekim çunkî ew çax tu li ser bi xwe dibûy, tu azad dibî, tu êkî tu tiştekî tu dixwazî bikî tu dikî rîskê wî çi be jî her tişt tu distînî ber çava û tu tu li jiyanê xwe tu datînî berxwe û tu dibêjî gerek ez dest pê kim û gerek ez serkeftî bim û necahet bînim û û ez gerek netirsim û her tişt rîskê wî heye rojekî başê wî û rojekî xerabê wî heye bi ribhê wî bi xesaretê xwe gerek ez li ser piya xwe bisekinim û dest pê kir min wilo dest pê kir heya ena jî berdewam im. Li sektorê taybetî zehmetî heye, wek jinekî wexta dixwaze dest pê bike bi şixulê xwe, gerek ewilî bifikire, bêje ez çi karim bikim, qabiliyetê min çi ye, yanî her tişt ne pere ye, yanî çunkî xulqandin pir muhim e. Zanabûn pir muhim e, perwerde pir muhim e, li serxwebûn û îtîmadê en nefs dibêjin yanî memnûnê xwe gerek bibe û gerek jîhatî jî be yanî tirsenok jî nebe. Wexta giş faktore bên cem hevdû ez texmîn dikim her jin kare her tişt kare bike yanî ew ya min dîtiye bi heyatê xwe wexta jin dixwaze Ji ji kunekî piçûk eger tê de avayekî piçûk hebe ew ya mezin dike dike wek heyatekî wek dinyakî mezin. Ez bawerî bi vî fikrê me. Gelekî baş e spas. Hinek ez dibêjim bînerên me dibêjin me hevalê yanî heva mêvanê xwe me bide naskirin. Ez dibêjim rêzdar Ezîze Ferho silav ji te re û ji hemî bînera re. Me destpêkê de got mêvanê me du karsaz in. Ferda Cemîl Paşa û Hecî Arif an Arif Remedan. Gelekî baş e niha em ê berê xwe bidin mêvanê xwe yê hêjayê ku ev du car e bûye mêvanê me Arif Remedan wekû cara dî me gotî xeleka borî li bajarê Şamê ew jî ji dayik bûye di sala 1964 de xwendina xwe heta bekalorya xwendiye lê ji ber ku tevlî bazirganiyê bûye û tevlî karê Wek dibêjin karê sûkê bûye û alîkarî bavê xwe re kiriye, xwendina xwe ya zankoyê bi dawî nekiriye. Karîne du otêla li bajarê Helebê vekin û halê wa gelekî xweş bî lê mixabin di sala 1988 de ketine krîzeke. Wek dibêjin aborî de ji ber vê yekê gelek tişt ji destê wa çûne. Berê xwe daye Îmarata Îmaratê welatê Îmarat û li yan jî Mîristana Îmarat û li wir çend sala xebitiye sê çar sal da karê dîsa xwe ava bike û li wê dê bi dest karê ji bilî karê taybet karê xwe û yê malbava xwe bi dest karên dî kiriye wek me gotî cara dî kariye bi çend hevalê xwe re saziya sema ya çandî ava bike û gelek pirtûk çap kirine ji nivîskarê me re revenda kurdî çêkirine. Ew revenda kurdî jî gelekî alîkarî daye gelê kurd û mala kurdî çêkirine û di riya mala kurdî û revenda kurdî re karîne fîzayê 400 heta 500 kesên me yê kurd li her çar parçeyê Kurdistanê nemaze kurdên me yê Rojava peyda kirine ji we re. Ji ber karê wî yê aborî Bazirganî dema rejêma Bexda herifî berê xwe didê Başûrê Kurdistan sala 1999 berê xwe didê wê dê û niha ez ê wê pirsê jê bikim ew ê biaxivê ka çi kirine û çi nekirine. Ji ber karê wî yê giring Di sala 2004 de Herêma Kurdistan nasnameya Kurdistanê jî di dinê de. Piştî 2011 û ji ber ku çalakiyê ku li Mîristana Îmarat dikin hinekî tengasiya jê re çêdikin berê xwe didê ew malbata xwe berê xwe didin Başûrê Kurdistan û heta niha jî li wir dijîn. Em dikarin bêjin wî gelek alîkarî bi penaberê me yê Rojava re jî kirine û erê rast e ev çend saleke hinekî rewşa aborî ya herêmê ya Başûrê Kurdistan gelekî nexweş e ya wî jî bandor lê bûye ne gelekî xweş e lê ew bi hêviya di pêşerojê de ku dîsa karibê wek berê bi wê xurtahiya aborî karibê kar bike û wê gelek proje li pêşiya wî hene. Tu bi xêr hatî Hecî Arif. Zor spas xêredan be, spas bo te, spas bo hemî kesê di vê kanalê di kar dikin û ez gelekî xweşhal im ku îşev hemî evê ku vê kanalê dişopînin hemî wê me bibînin û em ê pirsyarê wan bi bersiva pirsyarê wan a bidin. Gelek memnûn im. Saxî ser sera û ser çava. Hecî dema we mala kurdî ava kir wek ku niha me gotî hewakarî fîzayê ji 400 heta 500 kesên me yê kurd seranserê Kurdistanê re bi taybet kurdên me yê Rojava re hûn peyda bikin û ez dibêjim niha tê behsê bikî hewa xwarin û va xwarin û cih ji wa re peyda dikir dema vêca li ser lingê xwe dirawestan hûn diçûn û tê diçûn ser karê xwe û mal ji xwe re divekirin. Pirsa me ew e ev kesê ku hewa ariyê wa kirî sûda wa piştre di civaka kurdî de hebî yanî karîbîn ev arîkariya ku hadayî wa ew jî sûdê bidin feydê bidin û arîkariyê bi civaka me re bikin û bi gelê me ye kurd re bikin. Belê ez destpêk ez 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 hez dikim biçek şirove bikim ser ser mala kurdî mala kurdî wekî wekî te destnîşan kir sala 89 çûm Îmarat me kes kurd li wê dikê nebûn sala 91 mamostê me ji Rojava gelek hatin wextê ku Sedam kete Kuwêtê dû û netîceyê na hikûmeta Îmarat mamostê Sûrî yanî ji ber ku Sûrî li gel qediya Kuwêtê bû dijî Sedam bû yanî Mela Ebdirezaq Cengo rehma Xwedê lê be ewî li mala xwe sê çar civat çêkirin ku hez dikir ku maleke Kurdî ava ke neçû serî mixabin berdewam wisa ma heta ku dîmayîkê me dezgeha sema me çêkir mala Kurdî jî neçû serî ji ber ku Yanî çi îcaze îmarat îcaze nedidan caliyata nedidan revenda. Du sê revendê kevn wê dê hebûn wekî îranî û pakistanî û hindî ew îcazeyê wan hebûn evê tir çi îcazeyê nû nedidan ji ber ku îmarat wek dewletê xelîc hemî piçekî dûr in siyasetê. Muhim li wê dê Em me hezrê xwe kir me me sema li dar xist me sema danî. Sema me wek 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 muesesakê tîcarî me danî. Ku muessesa tîcarî ribhî ku em ê civata û ahenga û tişta çêkin em ê dê jê fêde bikin. Bi vî enwanî me destpêkê me me sema vekir. Di bin perda sema de îca me çalakiyê kurdî û civatê kurdî û aheng û bîranîna û hemî tişta me li wê de danî. Di rêga sema re carekê dî Hinek hevala dîsa em hatin me wek bêrevenda Kurdî me li dar xist û îcarê mewqeekî di mewqeê sema hebû di mewqe de du tişt hebûn tê de yanî xeyrî exbarê Kurda li hemî dinyê exbarê Kurdê Îmarat jî li wê dekê derîk hebû deriyê ê ku li şixula digere û derîk jî tê de hebû pencerek tê de hebû Ê got şixul cem lê hene. Îca her kesekî me vîza bo çê dikir, me tanî me tedrîb dikir, me ew fêr dikir, me şixul pê pê bo peyda dikir. Ew kesayê li çi ciyekî kar bikiriba wextê ku şûnek vala tê dima ewî zû zû ji me re digot, digot va muhendisek ji me re lazim ya karmendek yan kehrebçiyek yan filanek di rêya wana re ew ê ku me karbon bo wan debirandin ewan jî kar bo xeyrî xwe peyda dikirin. Îştîrakek biçûk jî hebû heyvê sê dolar bû. Her kesekî heyvê sê dolarê xwe dida sindoqê hege di salekê du sala de çi problem pêr çêbûba ewî çend pere daba deh beraberê wan perê godayî me alîkarî didayê. Wekî wekî sindoq de deman îçtîmaî bû yanî. Belê ew ew kesê ku me anîn bêtirê wan bi alî me hat yanî bêtirê wan bi alî kariya Kurda kirin alî kariya hevdû kirin. Hindek ji wan hebûn bersiva me jî nemadan bes bêtirê wan gelek bi wijdan bûn. 450 vîza bi tenê di du sala di me me derxistî min bi tena xwe 450 vîza hemî jî navê wana teswîrê wana hemî jî li cem min in. Eve cuda li îqama, eve cuda li vîzê tîcarî. Îcayê me wek muessesa Medînet el Wasl Tîcara el Ame li cem me hebû ruxsak tîcarî. Me Kurdê başûr me gelek me gelek ji wana me me tanîn Dubey. Di wê çexê de Iraqê her paspora Iraqî memnû bû bête hemî dewletê Xelîc. Dubey jî yek ji wan bû. Me karîbû di riya eleqatê xwe şexsî re û di riya Şêxê Dubey û Îmarata re me karîbû vîza ji Kurdê Iraqê re anîba bi resmekî gelekî biçûk. Yanî me îqame ji Kurdê Iraqê re çêdikir ew ê ku mewalîdî wî na Dihok, Erbîl, Silêmaniyê meselen ev bajar ev bajarana bûn. Îqame jî ji wan derket di wextekî de ku Erebê Bexdadê hetanî Besra vîza bi 5000 dolar jî bi dest wî nediket. Yanî me karekî gelekî bi qewet kir li gel li gel hikûmeta Îmarat ku me karîbû bi vê rengê hanê me Kurd anîbana. Gelek civatê iqtîsadî jî me kir meselen eva Eve civatek me çêkir di nav Wezîrê Textîtê Osman Şiwanî li gel şerîka Tamîr. Em hatin xwestin ji Başûrê Kurdistanê yanî wekî resmî em hatin seredana Kurdistanê ser mezarê Nemira. Me civatek dî li dar xist bo avakirina Kurdistanê bi navê bi navê Kurdistan deriyê avakirina Iraqê ye. Ew civataya gelekî gelekî mezin bû li li otela otela Lîmêrdiyan birêve çû. Bi wê navê Hisên Secwanî hebû. Hisên Secwanî xwest bê istismarata li Kurdistanê bike. Ev e teswîrê Hisên Secwanî li gel cenabê Nozat Hadî Mihafiziyê kevin. Hisên Secwanî bayê 4 milyar dolar ser sê merhala 16 milyar dolar, çar li Hewlêr, çar li Dihok, çar li Silêmanî qerar bû sê bajarê mezin avake. Ewî jî Hefla xwe çêkir û û mekînê xwe anîn û ercî li vê dekê danê û dûre Îmarat ket krîzakê mezin de Hisên Secwanî hez kir ku du sala texîr kin ew meşruayê hemî neçû serî mixabin meşruayekî gelekî mezin bû. Nisbet bi hatina min î Kurdistanê not û çarê min cara yekem ku ez hatim Kurdistanê not û çarê ez hatim min dî çend. Perîşanê halê Kurdistanê du du dorpêç li ser bû dorpêçekî international ya dinyayê li ser Iraqê hemî dorpêça didwa ya Sedam li ser herêma Kurdistanê. Me di rêyeka biradera Mihemed Şerîf Akreyî û Kek Hecî Necmîdîn Aktay û sê biraderê din me ruxsa stand ji UN ji Umam Mutehîde me tesdîq kir Swêsra em hatine Tirkiyê me 500 2000 2000 ton bîdaet me me muwafeqe stand kombînin Kurdistanî wê çaxê Kurdistanî tiştek lê nebû ne qumaş ne elektroniya tiştek lê nebû wextê me anî ew qafîla mezin û me derbasî Kurdistanê kir pêşwazîkî mezin gel me kirin kekê Ebû Bengîn û cemaetê û ji wê çaxê de eleqetê min bi Kurdistanê û bi Mesûlêt Kurdistanê rû gumrika Kurdistanê re gelekî qewet bû ji wê çaxê de hez kirin ez cinsiyê bistînim min ew 94 bû 2004 de min cinsiya Iraqê bi şiklekî fermî min wergirt. Pîroz bê. Hêjayî wala tu hêjayî. Ferda Xan em dixwazin hinekî belêya te ser serê min te hinekî li ser alîkariya te penabera re te çawa kariya te wa windabînê gelê me nemazeyê penaber te ji windabînê biparêzî û te hinekî li ser alîkariyê xwe te çi kiriye te çi nekiriye karê te ne tenê ji ber penabera ji ber kesê me yê hejar û perîşan jî û wekû te gotî destpêkê de me gotî te dibistan jî vekirine ev dibistan jî tu dika hinekî karibî li ser biaxivî wê gelekî baş bê. Yani ez li gelek sektora ez xebat kirime û sahibê gelek şirketa me. Yekî ji wan construction yani imar û înşaî ye. Mesela min çi kiriye li Kurdistanê me wezaretê naxwe, wezaretê roşenbîrî, Zankoyê Kurdistan, Polîs Akademî Esayîşê Hewlêr, Nav Matar, Polîs Akademî, Rêga Senterê Jina min gelek îş yanî hem textîtê wî hem tenfîzê wî hem dervê wî yanî em du misteşfeyê gewre êkê ana li Hewlêr e yekî yekî ye ji wan tewarê ê nû dibêjin ya jî dibêjin Rojava êdî jî misteşfeyê pare weqfê misteşfekî nexweşxaneyekî weqfekî giring e. Yanî ew îşê înşaî li cîkî bû û ê min pirçê min gelek dirêj bû wexta 2002 bû 2003 bû min got ez ê herim ez ê pirçê xwe hinkî kin bikim û hinkî bira yanî ez lê binêrim çunkî gelek dirêj bû. Min birin cîkî tûpekî anîn li ser wî jî maşekî danîn gotin wela ciwankariyê me ew e. Îca ez tirsiyam ez nêrtim wê tûp wê biteqe yanî tiştekî pir xerab bû çunkî ew çax kehrebe tune bû ew çax materyalê tune bû wekê kak Arif got dest xweş saet xweş ew jî gelek alîkarî kirin û ez wî gelek nas dikim û ez ê spasiyê wî dikim wexta Dengê stûdyo nayê. Belê belê ez em deng digirin mixabin vice carna em xwe ji bîr dikin ku em deng berdin. Baş bî te got. Xuyaya nêt cem me Ferdexan nemaye. Em ê niha pirsê ji te bikin Hecî. Alîkariya we bi penaberên Rojava re bi çi awayê bî, bi çi şêweyê bî, heta çi radehê hewakarî hûn alîkarî ware bikin. Yanî ne tenê aliyê pera de helbet bi awayan dijî hewa alîkarî ware kiriye. Hege me ev pirs ji bîr kir carekî dî tê ji min bike. Ez destpêkê dixwazim behsê Firdaxan bikim. Firdaxan. Ez sala 2050 Min got Hecî hema wê bihêle ji xwe min ê pirs dikir baba cem nivîstiye bes heta ew werê deqana ew deng bike wê xweştir bê jê re ew ê keyfxweş bê dema tu li ser biaxivî baş e? Tamam tamam. Niha ez dîsa pirsa xwe dubare bikim? Na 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 pirs dirust e. Wekî wekî penabera destpêke hatina wan ez nû ji Îmarat hatibûm. Tevî hemî dizanin yanî wextê ji Îmarat hatim netîca ku li ber deriyê qunsuliyê bûm ji bo dijî Beşar û tiştê wisa. Îqama min nû nekirin. Îmarat gotiye ege divê tu çalakiya û karê siyasî rawestînî. Min got min karê siyasî nakim ez bêtir karê rewşenbîrî dikim wekî sema û filan. Ma me me got îqama min ji min re nû bikin bera neşewitê ez ê ji ku ez ê ji Dubey bar kim ez û malbata min ji Dubey bar kim bes divê ez herim bêm ji bo gelek kar û perê min li bazarê hene bera yek carê nemirin yanî. Em hatine Kurdistanê salekê ez min çavnerîna Rojava dikir ku piçek rewşen bibe xweş bibe em vegerin. Mixabin ro bi ro xirabtir lê hat. Ez û kek Behcet Beşîr rêz û silavê min jê rin. Em rojane ji Hewlêrê em diçûn pêşiya penabera wê çaxê tenê penaber ew ê ku askeriyê direviyan. Tenê ew ê ku ji askeriya naçar ya Sûrî direviyan. Kehreb cem e çû bes ez bawerim dengê min tê we. Belê deng tê. Dengê te tê be. Ew wê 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 biqedê deqakê kehrebe bê. Du sê heyva karê me ew bû me kar xebat kir ser damezrandina ya ya kampa me xebat kir ser ku eman xortan yanî em nehêlin rûnên em wan bidin şixul em êgo hez kir têkeve bê pêşmerge êgo hez kir bê me jêr kar peyda dikir heta ku min hotêla Kapîtol min damezrand ke hotêla Kapîtol min damezrand ji roja yekem de ji roja yekem hetanî ana nêzîkî yanî di nav zivistan û havînê di nav 90 heta 120 kar lê kar dikin. Ez bawerim derfetek baş bû ji wan re yanî sed aîlek cê xwe karê xwe li wê dikê peyda dikin. Li gel wê jî em her berdewamî li gel mamosta Mihemed Şerîf li gel mamosta Behcet li gel mamosta Hoşeng li gel gelek birader alîkar me re ew kesê gotê bêkar be em ji wan re kar peyda kin ew ê bê cîwar bim ciyê ji wan re cîwar peyda kin û se hewekî semînara jî li Kapîtol bi navê Sema bi bi navê Kapîtol gelek roj heftê yan em bêjin heyvê du semînar bêtir çêdibin em bêtir têkeliyê bi wan dikin bi penabirar çê go li vê de rûniştî çê go diçin û tên çi tişta go alîkarî ji wan lazim be em dikin li welat jî Me du sê biraderên me hene li wê dekê, birayê min li wê dekê, xwarzê min li wê dekê yê. Çi tiştin wisa çê bin alîkarî din wekî nexweşiya, wekî emeliyata, wekî teqrîben em bêjin 20 sîh mal, 50 mal carna kêm zêde li gor imkaniyatê me li gor şixulê me li ber destê me em karibin heyvana em alîkariyê din wana û Xwedê bide me em bêtir karibin alîkariya wan a bikin. Tu her hebî. Wê wê Xwedê bide te. Ez bijim yê baş bêhtir Xwedê dide wa da tu jî bidî ji xeynî xwe tu alîkariyê ware bikî. Ferda Xan dîsa em ê pirsa xwe ji te bikin te yî di hindek tu ser axivî alîkariyê we penabera re û û hewa gelek weko me gotî Gelê me yê Kurd rêkirina zêtirî 3000 kes hewa rêkirina seranserê Ewropa ji hemî aliya ve hewa û ji windabînê parastine te hinekî ser axivî û xwezî û ser dibistana ku te çêkirî jî tu berdewam kî gotinê xwe. Ew ya çawa bû yanî wexta min zaroka danî zibistanekî ez dixwazim demokratîk ba û wekî zibistanekî tabi'ê terbiye nebe yanî hîn azadtir be tê de gelek ziman bî û gelek. Karibîn li ser xwe bisekinin û kîja ziman dixwazin pê re karin xeber bidin. Îzney we me nestend. Dawiyê bi zorakî me Frensî û Îngilîzî danî û gelek telebeyê me hebûn, gelek zîrek bûn bes maddiyen wez'ê wan ne pir baş bû. Îca hedefê min çiqas mendalê zarokê jêhatî bûn êkî pir zîrek bûn bê pere ez dixwestim bixwînin. Teqrîben 140 wan li wî zibistan bê pere dixwendin. Heya zanko bi vî hawayî ez bê minet karibûn tê de bixwînin. Çunkî ew wekî wezîfekî bû kî ez gerek ji bo welatê xwe ji bo Kurdê dewrê berê min êkî dayikê wan û bavê wan wez'ê wan ne baş e bes zarok gelek zîrek in. Ez dixwestim bi wî hawî bê minet bi perwerdekî baş mezin bibin. Ew ya wekî rêxirawa bû yanî ne tiştekî tîcarî bû ew jî weke êdîna. Peramber jî li ser goçê Tirkiye wexta ez dixebitîm ew jî projekî li gel Îtîhadê Ewropî bû, Yekêtiyê Ewropî bû. Ew çax min nêrt li Vanê gelek xelkê çunkî li wê dekê UNHCR hebû li cî du cî heye li Tirkiye yekî li Enqere yekî li Vanê ye. Van çunkî nêzê hidûdê ye. Êkî ji Îranê tê, Îranê Kurdistanê, êkî Kurdistanê Iraqê yanî kî tê ewilî tê li Vanê û ji Vanê diçin. Li wê dekê qedexe ye nikarin derkevin derva qanûnê wan heye gerek her sibe herin îmza bidin em bêjin li vir e. Hem UNHCR hem jî wezaretê naxweyê Tirkiye tên cem hevdû li gel wezaretê dervayê Tirkiye qerar didin li ser kota xelk dişînin. Ji bo min pir jin û zarok pir giring e, pir muhim e. Ewilîkî me şelterî vekir. Em ewqas jin giş li wê dekê me parêst, me demê wan kir, aliyê karî wan kir. Bi dawiyê jî li gel UNHCR me dixebitî çikî çawa em karin kotekî taybetî bikin ji bo jinan û zarokan û gencan. Dawiyê em xwestin aîle cem hevdû bibin. Îca bi hezarek kes bi du salê bi sî salê bi koordînasyonekî gelek germ li gel UNHCR, li gel Ewropa, li gel xelkê dî, li gel Kurdê me bê minet bira herin û yekser ew ê wan hazir bû. Yanî ziman ji bo hîn hînbûnê ziman, elmandinê ziman dawiyê piştî ziman karê wan hazir bû. Ji wan re meaşekî biçûk didan, ji wan re cî didan ji bo şeş meh salekî heya karibûn li ser lingê xwe bisekinin, ser laqê xwe bisekinin. Yanî ew îşekî gelek gewre bû. Car car wexta ez difikirim ez jî bawer nakim çiqas ewqas îşekî mezin min çawa çêkiriye. Bes alîkarî UNHCR gelek giring bû. Dewrûberê min baweriyê wan bi min re hebû. Tiştê gewre ew bû ki ne bes ez peşnavê min jî belkî ciyê siqe bû, ciyê bawerî bû. Çunkî wexta UNHCR wehdekî dida bawerî nedikirin. Digotin eger Ferdexan bêje erê em ê jî bêjin erê. Îca ew avantajekî bû, faktorekî baş bû bo min. Jiyanê jin ji bo min giring e çunkî jiyanê wan zehmet e. Muctemeyê me ya jî jiyanê me ya kulturê Kurd kulturekî vekirî ye, çandekî vekirî ye. Bes maalesef wekî em dibêjin muctemeyê Şerq el Ewsat, muctemeyê Ewropî Ne wek Ewropî ye tu zanî çunkî wekî Iraqê wekî Sûriye Tirkiye layîk e tê de qerar hene bes li Kurdistanê tabi'ê Iraqê ne û li Iraq jî tabi'e yanî yasayê layîk nînin giş şerîet in û nav şerîet li yasayê şerîet ciyê jin gelek zehmet e. Ji xwendin, ji pere, ji wîraset dibêjin. Yanî mesela li dinyayê nîv jin distîne, êdî zarok distîne, jin û mêr wek hev in. Hem li şehadet, hem ji li wiraset, hem ji pere. Bes maalesef li Kurdistanê ne yanî li şerîet nekî Kurdistan. Kurdistan gelek yasayê nû derdikeve. Ji bo kotayê jin, ji bo ji bo alîkarî jin, ji bo demê jin bes ew ne bes e çunkî yanî nêrtinekî belkî şerîet hîna tesîrê wî gelek giring e li li welatê me. Ji bo wî jî yanî gerek em giş li ser wî kar bikin çunkî pir zehmet e. Yanî îşê jin li vî li vî mentiqê gelek zehmet e. Hem ji aliyê kulturî, hem ji aliyê jiyan, hem ji ji aliyê dînî çunkî dîn jî pir tesîrê wî heye li ser girtinê jin, li ser jiyanê jin tesîrekî silbî heye ez wilo difikirim. Dîn mabeyne û Xwedê ye em em giş Misliman in û em em zanin bes wekî kultur gelek tesîrê me dike çunkî ne adil e. Yanî mesela bavê te dimre, merê te dimre, lawê te û du qatê te distîne, bîma ina lawê te gêncekare bişixile bes tu pîr bûyî Maaşê te tune ye, tiştê te tune ye, tu nav lepa zarokê xwe û aîlê xwe dimînî. Ji bo wî jî ekonomî gelek giring e. Gerek her jin yanî aborî aboriyê jin azadiyê jin e. Yanî wexta aboriyê te pir pir bi quwet dibe, minnetê te nabîne. Tu karî her îşê xwe tu bi xwe qerar bidî û tu bi xwe bijî. Wekî Kak Arif got, wexta em hatin Kurdistanê, li Kurdistanê qunsulî tune bû. Li Kurdistanê wekî merceyekî ji bo vîza tune bû. Îca ew giş kargêrê jin û mêr îşê me em çiqas merez û fuar û pêşengeha bû Em mesela ez ji Tirkiye her me her sal du care 800 kes 900 kes em ew çax em jê re vîze distendin em wan dibirin wan welata îşê ticarî bi hevdû re dikirin. Bes ê min hîn taybetî bû çûn çiqas mêr hebû ez dixwazim hewqas jin jî bên. Wexta bên gerek qeydê xwe li xirfê ticaret bikin. Li xirfê ticaret qeydê wan tune bû. Ji bo wî em ji wan re wek konferansa çêdikirin, koordînasyona elaqatê li gel rexrewakî jina em dikirin, li gel belediya em çêdikirin ji bo em jinê xwe ji vir derxînin. Bes ana elhemdulillah li xirfê ticaret gelek jin henin. Gişî xawênkar in û ya şirket li ser navê wan e ya bi mêrê xwe şerîk in ya bi birayê xwe şerîk in karin bi her hawayî îstîfade bikin û dawiyê piştî 2010 bi xisûseten gelek qunsuliyê beyanî alemî giş hatin li Kurdistanê ne anha hewqas mêrê me û jinê me jî hatî henin li dinyayê derdikevin îşê wan li dinyayê li vir henin. Qanûnê îstîsmar ji bo Kurdistan pir muhim du. Sê qanûn gelek muhim e li Kurdistanê. Yekî ji wan qerarê Kak Nêçîr wexta matar vekir yanî balafir û û çunkî li vir yanî hafizekî girtiye dewr û berê wî yanî tren tune ye, qîtar tune ye, balafir tune ye, rê rêkî heye ew jî illa ya ji nav Tirkiye ya ji Iraqê ya yanî ya ji Îranê tê derkevî çunkî vir êriyakî qepat e. Îca balafir deriyekî yanî ji bo Kurdistanê deriyekî gelek dergekî gelek mezin vekir kî çim em xelkê me derketin derve ew gelek giring bû û piştî wî ji xwe konsilî û dinya hêdî hêdî Kurdistan nas kir. Êdî duya jî Qanûnê îstismar bû. Ew jî qanûn ji bo diasporê Kurda bû. Pir alîkarî kirin. Yanî tu karî şirkete xwe şirketekî taybetî ya jî wek firekî wek branşekî tu karî li Kurdistan bi serîî karî bidamezrînî û wexta tu projeyê xwe yê meqûl ê tu dibî eger nem projeyekî xeyaliyê yekser qebûl dikin ji te re erd texsîs dikin ew erd deh sal ji te derîbe yanî bac nastînin zayden wexta tu materyalê xwe tînî li. Li gumrik ew ê gumrik tu ebeden nastînî. Derîbe ya bacê li gumrik nastînin û mal êkî tu li vir dikî tu karî li Kurdistanê pazarê te kare Kurdistan be kare tu li dervê Kurdistan jî tu karî îxracatê xwe bikî. Yanî qanûnê îstîsmar gelek qanûnekî balkêş e. Wexta tu durist dibî û meşrûeyê te jî wekî ez bêjim li pratîk tu karî eger tetbîq bikî projeyê îstîsmar gelek projeyekî giring e. Ferda Xan, Ferda Xan Min ê ez ê ez ê li vê dê pirsa jinê ji te bikim. Tu li ser jinê hinekî axivî û tê bira te demekê de di semînarê de dema di civîna me de te ew semînar çêkir ser va tişta min pirsek ji te kir. Min got mixabin heta niha gelek jinê me di warê aborî de ne serbixwe ne belkî ji ber vê yekê nikarin bikevin warê an derbasî warê karsaziyê bibin. Vêca li vê dê çi çîretê te li gorî ezmûna te ya taybet Li jina hene ev jin çawa wê karibin derbasî vî karî bibin wê çawa bibin karsaz. Tiştin helbet wê li cem hebin. Heta keyfa min anî te got te got jinê me hene bes ez bi bawerim ew jinê ser wa diaxivî belkî hin jinê başûr û bakur bin. Bes ez bawer nakim yê rojava hebin yan jî tu çi dibêjî? Ê Rojava gelek ji hatîne ana gelek endamê me henin ji endamê me henin û gelek jî hatîne dixwazin bişixulin û gelek jî serkeftî ne. Firset lazim e. Pazar lazim e. Perwerde lazim e. Ana mesela piştî ew Pandemî piştî ew korona em giş li malê xwe rûniştîne bes ana em dixwazin mesela li ser înternet li ser înternet em bişixulin. Em dixwazin ewekî kursekî li ser çawa bê yanî wexta cihê xwe rûniştîne çawa erzekî û telebekî wê bikin kî karin îşê xwe bikin. Ana van roja çarpênc projeyê me heye li gel Xirfetê Ticareyê Hewlêr. Em dixwazin mesela li cihê xwe kontrol bikin. Em neçin ofîs ya em neçin fabrîke ya em neçin mesela ekê tê de mensûcat didirûn yanî fabrîkeyê wan ê Îlac heye yekî ji wan ne fabrîka yanî îlac îdxal dikin bes nizane wexta li ser periştirî wexta li hundir e û li ser îşê xwe be ne muşkil e bes wexta dernakeve û li male nikale kontrol bike giş van sîstema pir muhim in gerek em hîn bibin û ew ya em îstîmal bikin. Zayden gerek roj bi roj em demê jina dikin, em em demê kooperatîfa dikin. Yanî çawa ji bo em rîsk kêm bikin çarpênc jin, deh jin em dibêjin vî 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 sektora gerek em mesela li ser kiştikal, mesela li ser li ser xwarinê tebîî, mesela li ser Yanî çi tê çi kîjan sektor? Mesela ê ciwankarî em dixwazin çarpênc kes bên cem hevdû dehmê hevdû bikin ji bo hem sermayê wan hîn kêmtir dibe hem wexta yekî disekine nexweş dikeve wexta zemanê mî tune we ê dudiya ê sisiya jî tê nav tê navê yanî ji bo wî li Kurdistanê gerek em sermayekî Sermayê jin sermaye sermayekî kurd û sermayekî jinê kurd gerek bibe. Bê sermaye, bê burjuwazî, bê rêxrawa, bê deem em nikarin gelek tişta bikin. Çunkî em pir zêr hez dikin. Bedalê şixir em diçin zêr distînin. Li Kurdistanê wekî min got berê jî mesela tapûyê xaniye 40 yanî mesela li Hewlêr li qismê yek û qismê du qismê sê cuda cuda ye bes wekî wekî yanî hezar 52% 53 qit'a û erd û xanî li ser jinan e wexta îcarê xwe distînin ew ji bo wan bes e û xwe xwe rehet his dikin çunkî mêrê wan dibêje eger bihelê jî way xaniyê min heye û yekî xanîkî jî dî heye ez îcarê wî distînim û zêrê min jî heye ez çima bikim herim nav rîsk yanî mişkilê me ew e gerek cesûr bin û hinkî rîsk bistînin û hinkî temê jiyanê azad bistînin yanî giş dinya ne pere ye û ne. Rûniştine û ne jin û ne mêr e ne zarok e gerek jin sahib qerar bin, jin gerek yanî çiqas xewnê wan heye gerek xewnê xwe bikin ji xewn ji xewna derxînin û bikin heqîqet û wexta Gelekî baş e Ferda Xan Ferda Xan tenha min ê ew pirs kiriba te bersiva min da min ê gotiba te hûn dikarin va tişta biriya rola an biriya kursên înternetê wek dibêjin online yê weşana zindî hûn bi hevdû re bikin ez dibêjim dema hûn va kursa çêkin ne ji tenê jinan e. Jin û mêra re em jin gelekî xwe bidin dûra we û hûn ê şîrete li wan bikin, hûn ê bêjin hûn ê çawa derbasî vî karî bibin. Ji ber bi rastî ev karsazî, ev karsazî me gorî hewa dayê xuya kirin, gorî em ser wa dixwînin rola we pir e, bandora we pir e li ser gelê me, gelek alîkariyê dikin. Vêca ev maldarê me jî hene, yanî em hêvî ne ev maldarê me tev Wekû te bikin, wekû Hecî Arif bikin, wekû Yîdî bikin, wekû Yîdî bikin ji hemî aliyê jiyana me ne tenê aliyê civakî, civakî bê, aborî bê yê wekû saziya sema heta aliyê çandî û wêjeyî jî bê. Ev tiştekî gelekî baş e. Ferda Xan hê pirsê me ji te hene. Niha wexta em berê xwe bidin Hecî Arif, ji xwe te hingê ji berî çend roja te gote min, te got derfetê bide min ku ez hinekî li ser Ferda Xan biaxivim, te gava dî te got ez ê biaxivim, min got na heta ew jî were da ew jî zanibê te çi ser bêjî û pirsa min ji piştî ku tu li ser biaxivî Em çawa dikarin lobiyeke kurdî çêkin yanî taybet bi kurda wekû va gela em xwe em baş zanin beşeke mezin ji gelê me penaber bîne û hatine berê xwe dane Ewropayê, Amerîka, Brîtanya li gelek deverê dî jî û gelek ji wa malê xwe tiştê xwe anîne, sermayê xwe anîne û bes nizanin wê çawa vê tiştê bi kar bînin û alîkariyê bidin. We heye di pêşerojê de ku em karibin lobiyekî kurdî çêkin û ev lobiya kurdî bi hezarê jin û mêrê kurd tevlî bibin û alîkariyê bidin gelê me. Belê wego wego em zanên lobî yanî yanî ji qewetê tê qewet jî ji pera Bes tê. te vê li ser Ferdexan biaxive nûka xem nakê. Ha ez têm ez ez vedikim ji bo bêm wê. Îcar lobî ême ême li Dubey bi rastî me karekî gelekî mezin kir ez ê bêm ser ez ê bigihim wêna ça me Ferdexan nas kir. Li Dubey me gelek şerîke min ji Kurdistanê ji Başûrê min înan Dubey ku em lobîkê li wê dekê çêbikin. Bi rastî şerîka Helebça, şerîka Solav, şerîka Dişad Mihemed Xalid, şerîka Sêwekan gelek şerîke hatin û me li tenişt hevdû sefa hevdû di yanî cada jêr bêjin meydan beniyas Suqmirşid Suqmirşidê me gelek vekir heta ku iqtîrahek hebû ya hikûmeta Tûbey ku wê cadê bikin navê navê bikin Şerh Kurdistan. Me ev pêşniyar bo hikûmeta Kurdistanê jê şand, Televîzyona Kurdistan hat hat Dubeyê û muqabele wê çexê kirin û em ça navê cadê bi çi rengê bikin Kurdistan em mixabin neçû serî Lobî ew e ku tu qewetek malî, tu xelkekî qewetekî malî tu peyda kî. Me tiştekî wisa mezin me li Dubey çêkir. Bes mixabin, wellahî mixabin hikûmeta Kurdistanê gelekî bi me re ew nedikir yanî. Yanî gelekî guh li me nedikir. Yanî bo nemûne min Hecî Hêriş Tayar şahidê min e ku Ferdexan di duê yekîtiyê de yî, yekîtiya biznismanê Kurdistanê. Min muwafeqanî ku em mihetakê ji miheteyê Dubey ew ê metro em navê bikin Kurdistan. Hinek risûm û hinek tişt jêr lazim bû ew jî nekirin. Ême ewa li Dubey me kir, em çend tacirê ku me hevdû nas kir ji her çar perçeyê Kurdistanê û hinek ji derve jî em bêjin ji Rûsya û ji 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 dervî her çar perça xebatek mezin me xwe nêzîkî şêxa kir. Tesîra me li şêxa çêbû. Yanî yekîmîn teyare ji balafir ji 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 dewletek erebî rabû ez nizanim hege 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 Beyrût ne tê de be ji Dubey rabû. Yê Metarê Kurdistanê tesîs kir her Dubey bû. Li bîra min tê wextê cara ewil em hatin û û bavê Bengîn pêşwazî li me kir û yanî di wê lobiyê me çi kir meselen ev biraderkî me hebû li fedaiya wî hebû bi navê El Eqarî. Ew navê wî Gêlanî bû. Ez çûm cem lê min got tu Gêlanî yanî xalanê te Kurd in û va Kurdistan ava bû tu lazim e bê derîba derîba xwe bide. Got te çi divê? Min got hema bes me reklam divê. Gotî ser çava. Televîzyon da me, kamîrak da me li gel kamîrevan û li gel muxricekî li gel wê çexê Cuma Akaş li gel wan kar dikir. Eva te sûretê Cuma Akaş e. Em hatine Kurdistanê me 20 heleqe tescîl kirin, her heleqakê 20 xelek, her xelekekê ji 20 deqa ser Kurdistanê. Ser axa Kurdistanê, ser ava Kurdistanê, ser çiyayê Kurdistanê, ser siyaheta Kurdistanê, ser yanî hemî mecala de me evaya li televîzyon eqariyê erd dikir heyvekê sax her rojê 20 deqa rojê sê cara Hemî kar hemî ke ew ê ku hez dikin biznismanê dinyê ku li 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 Dubey kom bûne telefona me dikirin û di rêka me re dihatin Kurdistanê. Ev jî kombûna me bû li gel televîzyona Eqariyê ev mudîrê Eqariyê mudîrê Doktor Salih. Îca li wê dê têkeliya min û kek Hecî Hêriş çêbû di riya Behcet Beşîr re. Hecî Hêriş got em hez dikin em em yekîtiya biznismana ava kin. Min got karekî gelekî baş ji ber yekîtiya biznismanê Kurdistanê kes dawa jê re naşîne ji ber ku Kurdistan di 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 yanî di di xerîtê de nîne bi rastî yanî vê vê em xwe qane kin. Em hatin me yekîtiya biznismanê ku Iraqê me ew qane kirin ku bi navê Iqlîm Kurdistan firekî çêkin. Ew bi xwe jî hatin rûniştin li Hewlêrê. Di wê rojê de em hatin ez bawerim sed û kes hazir bûn. Li wê di wê rojê de ez xizmeta Ferdexan giştim û gelek kêfa min hat got ez min cara yekê dibînim got pîrekek biznisman wê di nav me de bû ji ma re didwa bû jî gelek piştgiriya ew ê dikir. Bi serbilindayî ez reqema 52 me Ez nûnerê yekîtiyê bûm jî bi bi teswît yanî bi demokratî bi întîxabat ku ez nûnerê wan bûm Dubey. Di wê dekê de ev çalakiyê gelekî mezin me kirin. Yek ji wana evaya eqda damakê eve ege lazim bû ez karim bi e-mailê jî ji war bişînim ku xas bi navê min û bi navê yekîtiyê hatiye ku gelek şolê mezin ku berê xwe dan Kurdistanê. Lobî lobî ew ku tu xelkekî dolemend xelkekî pûldar bi hevdû re karibin karekî mezin bikin. Hêviya min di yekîtiya yekîtiya biznesmanê Kurdistanê di Herêma Kurdistanê yekî de yanî hêviya min tê qewetê û karim qewet jî kirin ez tiştekî bo bo bêjim destpêka ku Iraq Sedam ketibû rast e Kurdistan beşek ji yekîtiya biznismanê Iraqê bû bes hemî çalakiyê ku li dinyê çêdibûn bi tenê biznismanê Kurda diçûn ji ber ew biraderê me nî Bexdadê û Besra wana qêmîş nedikirin ser hesaba xwe ji bêrîka xwe perê xwe bidin û tayara swarên ême em ji hesaba xwe ser hesaba xwe em diçûn îca em li hemî mehfelê dinyê em li hemî li Kûrya li li Sînê li Mesrê li hemî dinyê çi kombûnekî meredek Pêşngeheke duwelî çêdibû em li wê dekê hazir bûn bi navê Iraqê tebî em hemî Kurd bûn me bêtir navê Kurdistanê tanî rê heta ku navê Kurdistanê xweşik bela bû wekî ku destê kek Hoşyar Zêbarî bi rastî dest wînî gelekî paqij û spî di vê meseleyê de hebûn. Ez ez bawerim hîna jî yanî li hemî dinyê ew ê ew ê dinyê ava dikin ne dewlet in. Dewlet bi tenê sîstemê dadgehê esayîşê birêve dibe. Bes ew ê ku dewleta û milet û û bajara ava dikin ew in biznisman in. Hêvîdar im ku. Hikûmeta Kurdistanê bêtir çavî li biznismana bû, bêtir çavî li yekîtiya biznismana bû. Yanî biznisman îja çi çi pîrek bi çi zilam bi ez bawerim wê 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 Kurdistan bêtir birê vehere. Ê me bo nemûne wek tecrîba me destpêkê yanî wextê me sema li dar xist me firqa folklorî me li wê dekê çêkir. Xwe di nav xwe de yanî di nav Hevalê me nî revendê de. Çi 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 karekî çi meredek çi hedesek çi heflakî maratî çêdibû bi navê bi navê Kurdê cariya Kurdî bi navê revenda Kurdî em diçûn bes tenê bo ala ala Kurdistanê em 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 li wê de bilind bikin ku em bên naskirin. Û Koma Folkloriya Hewlêrê me ser hesaba xwe min şexsî min ser hesaba xwe min bire wê min bire bo Qeryet Qeryel Alemiye pêşingeha Dubey ya International salê dayî va dirêj dike. Min birin wê dekê Koma Folkloriya Kurdistanê derket reqem yek. û em mubaşer ser hemî televîzyonê Îmarat û Ebû Zebî wana em rastoxwe em derxistin û ala Kurdî di me li wê dekê bilind kir. Ew bû me bi sebeb ku hikûmeta taban hinek mişkile çêbû di nav egel bîra hevala jî tê ala Kurdistanê wextê me bilind kir hinek mişkile di nav me û ereba çêbû. Ew ereb jî erebê Sûrî bûn ê ê Be'sî bûn. Yanî Iraqî qebûl dikirin ala Kurdî yan navê Kurdistanî bes Sûriya qebûl nedikirin. Cenahê Sûrî jî teniştiyê Iraqî bû. Êm jî li ber deriyê cenahê Iraqî me me ahenga xwe li dar xistibû. Al ji destê me derxistin pevçûn çêbû muhim em çûne security ya Ya asayişê yê gund ku hûn zanin îmarat lêdan û tiştê wisa memnû in. Min got min got yek pirsyar min got ji mudîrê asayişa yê gundê îmaratî re yanî ya village international village min got ferîqa futbolê 11 kes in got belê min got ala wan heye got belê. Min got ê me 40 milyon in got belê. Min got ala me yî got belê. Ê min got belê ewa ala me anî xwarê. Tu qebûl dikî min got 20 min got bi milyonek bêtir şehîd di bin vê alê diketine. Gotî ser çava ka bo min binivîsîn bo nivîsand. Piştî du roja telefona min kir gotî gotî were va meşter muwafeqe cem Şêx Mihemed bin Raşid Al Mektûm aniyê ku sala bê hûn gundekî serbixwe bi navê Kurdistanî deynin ne ku di bin ala Iraqê de hûn hûn beşek Hûn beşek bin dibin ala Iraqê de. Werin bi navê a ku bi herêma Kurdistanê me gundekî bodin. Û erz mer terxan kirin û min çû ew ew muwafeqe jî min da Seyda Ismet Egîd ez û kiça xwe layê xwe em çûn me ew muwafeqe jî me da Seyda Ismet ku mudî ku Qunsilê Iraqê bû, Kurd bû xelkê Amediyê yî. Seyda Ismet got ez hez dikim tu li dar xînim me got ez diçim ez nema karim li Kurdistanê li Dubey bimînim ez çim Kurdistanê ez hez dikim hûn bînin belê mixabin ew ew xewna jî li dar neket. Belê mixabin. Bi rastî ev tişt gelekî baş bûye û xwezî hema hingê tu wê salê jî babayê heta ew gundê Kurdistanê çêbiba hecî ku derfet heba wê tiştekî gelekî baş ba. Bes tenê ez dixwazim bipirsim ew yekîtiya karsaza ya heweçêkirî hemî yanî Kurdê hemî devera tê de hebînî her çar parçê Kurdistanê û yê deverên dijî tê de hebîn ne hecî. Nexêr, ême bi tenê ew ê li Dubey em em her çar perçeyê Kurdistanê û Kazaxistan û Ermînya û Mosko û Ustralya û û Kanada tê de hebûn. Bes ya Kurdistanê ya vê dekê ev e bi tenê yê ku paspora Iraqî bi wan re ye. Aha. Em bi Ya hêvî Dubey ferq ji vê de yanî Dubey ê me me wekî lobîkê çêkiribû ew jî helweşiya yanî wed'ê Dubey iqtisadî jî di ez ma eqarî sala 2009 û dehê çêbû 2011 ez jî ji wê dekê hatim yanî her mani Kurd mani bes nebûye qeweta berê bes yekîtiya me nî ana ka ku heye ya ya ku li Li Hewlêrê ya ku Ferdexan serperiştiya wê dike û yek ji ji muesisînê wê damezranêrê wê yê serokê vêna kek Hêriş Teyarê gelekî bi rastî kek Hecî Hêriş Teyar gelekî çalak e noka tiştekî gelekî bi rêk û pêk jî li Kurdistanê li dar xista û. Baxçeyê Acelan yanî Hedîqetil Heywanan zû. Gelekî baş e niha wa te jî wa Ferdexan jî yanî hûn hewl nadin ku hûn van li va kesên dî me bikin Kurdê me yê maldar yê zengîn yê li seranserê Kurdistanê yê li Ewropayê wa deverê dî ku hûn yekîtîkî çêkin ji hemî Kurdê hemî parçeyan e ne tenê yê başûr an yê bakur an yê rojava. Hûn ê karibin vê tiştê bikin. Hûn carna bi hevdu re axivîne hewa gotiye em ê vê yekîtiyê çêkin. Ez dibêjim ku ev yekîtî çêbê wê bê destpêka lobiya mezin ya ku alîkariyên mezin ji Kurdistanê ji hemî aliyan ve bike û ji Kurdê me re jî bike. Pirsiyar ji min re ya ji Ferdexan re? Bila hema ji te re bê û dê vire ez ê vêca ji Ferdexan bikim. Ji ber pirsa dê vire. Em ê nerîna me pêşniyara min Ferdexan jî ku alîkar bi min re em karibin biznismanê Kurd ê li dinyê destpêkê em wan têxin vê xelekê de wek sîfa şerefî bê bi çi şiklî bê ji ber ku ev a Iraqî lazim e cinsiya Iraqî pê re bê bes em karibin wek bi sîfa Yanî fexrî em em karibin wan kom bikin. Bes nerîna me de lo lobî her kesê li erda xwe yanî noka li Elmanya me çend biznismanê Kurdan bawer ki bawer ki bi 200 û 300 ev ê ku ez wan nas dikim. Ew li Elmanya û li hemî dewletê din yê. Her dewletekê ew Kurda ew ew sermayedarê me yê Kurda xwe bidin ser hevdu kom bibin Ji xwe re xurfake biçûk, mektebeke biçûk ji xwe re bi hevdor kirê bikin, bi hevdor rûnên heyvê carekê bi hevdor kom bibin, ew karin tesîrê li îstiqrara siyasî ya wê dewletê bikin. Me li vê de ew navîn. Vê de Kurdistan têra xwe ye, Kurdistan ava dibe û xelkê besî xwe ne û avakirina lê dibî jî besî xwe ne û xelkê goşderve jî hatine besî wê ne. Bawer ke salek du salî dî wê şiqê vala jî li Kurdistanê çêbibin. Hinde meşrû ava dibin. Vê de Kurdistanê muhim ji me re avakirina aqil. Vê dekê ji me re muhim e ku em bêtir terkîzê ser wê bikin, mamosta bi qewet bibe ku şagirt qewet bibe em aqila ava kin. Bes avakirina Kurdistanê ji derve re em pêwistî biryara siyasî ne, ew biryara siyasî di destê Dolemend da deyî dê. Ew dolemend ew in ku lobîkê ji xwe çêkin ê li Elmanya, ê li Belcîka, ê li Kanada her kesekî li erda xwe kombûnkê ji xwe çêkin û bi biratî kom bibin û karibin tesîra xwe li întîxebata bikin, denga bidin wan ehzabê ku derdikevin hukm de ku wekî demokratî û cumhurî û li hemî ciya yanî ku karibe wek wek anaka lobiya lobiya Tirkî çiqat qewet li Elmanya. Yanî biryara biryara Hikûmeta Elmanî destê destê ya her çar perçeyê Kurdistanê destê ewê de destê caliya Tirkî de ji ber lobiya wan qewet e belê. Belê belê xeberê te. Bi rastî Hecî çend kes di dosê evê dewlemendê me ez wara axivîm bi got ka bin mêvanê me em ê va pirsa çawa bikin got em gelekî kêfxweş in vê tiştê lê birine xwe xwestin got em hiç ragihandinê nakin em hiç îlamê nakin min got ne mesele te îlamê yanî ragihandinê ragihandinê ye hûn ê werin em ê pirs neçwa bikin belkî hûn jî alîkar bin va kesê dî re vêca di dua lêborîna xwe xwest got em em gelekî dûrî ragihandinê ne û me navê em bên xuyakirin jî Me got hûn bi keyfa xwe ne. Ferda Xan ez ê vê pirsê dîsa ji te bikim ya ku min ji Hecî Arif kirî. Em ê çawa karibin lobiyeke Kurdî çêkin li yek û wek ku min gotî em ê çawa yanî ev tu û Hecî Arif û ev kesên dî yê Kurdên me yê ku hawe kar kirî hûn bakin wa kesê Zengînê me maldarê me yê ku navin va tişta bikin aniyê ku rêk û pêk riya yanî pêşiya wanî ne nizanin çawa bikin ku hûn ban li wa bikin û hûn bêjin ka werin bi hev re em yekîtîkî çêkin û em bi hev re kar bikin wek ku Hecî gotî bila hûn bêjin bila şaxekî me li Elmanya hebe bila yek li Brîtanya hebe yek Amerîka hebe ya Başûr hebe Başûr Bakur Rojava yanî bila her yekî di herêma xwe de bike her yekî di cihê xwe de bike. Ne gelekî pêwîst e hûn hemî bi hev re kar bikin. Xwezî tu vê pirsivê bidî û ez bi navê bînerên me, bi navê gelê me yanî em ê vê bikin wek bangewaz ji we re. Em bangek ji we re ku hûn karekî wiha bikin wê gelek gelek baş bê ji we re jî û ji gelê me re jî. Zor spas, dest xweş saet xweş. Ez ez jî spasiyê kak Arif dikim çunkî behsê kak Hêrîş kir. Kak Hêrîş serok bû ew reqem yek e ez jî reqem dû me. Yanî duyemîn kes ez im li wê bes ê min çunkî ez li Tirkiye gelek mama û xelkê Tirkiye û xisûsan Kurdê Diyarbekir çunkî ez yanî berê 500 600 sal aîlê min hukmê Diyarbekir hine yanî ez Diyarbekirî me ez çiqas li Sûriye mame jî bî bes ez xelkê Diyarbekir im. Îcar ji bo wî anha mesela yani xirfê sînaa, xirfê tîcara, borsa giş heya ana berdewam im. Kurdistan û û Bakur û Başûr koordînasyonê wî ez çêdikim. Li gel xirfê tîcaretê Diyarbekir û û Erbîl mesela yekemîn car li 1007 heft heşta de du heb ew ê wan heye. Heqdê wan heye bi hevdû re xebat dikin û gelek yanî biznesmanê Kurdê me yê Tirkiye tên vir û gelek îşê bi hevdû em îşê ji turîzm, ji kiştûkal, ji îmarî teqrîben ji teqrîben setî heftê sektorê Tirkiye kî êkî li vir in piryaniyê wan xelkê Kurdistanê ne, xelkê Bakurê Kurdistanê, Başûr û Bakur bi hevdû re dişixulin bi sala ye û roj bi roj hîn baştir dibe. Ana mesela ewekî taybetî yanî mimesilekî taybetî ana xirfê ticaretê Hewlêr dide ji bo Diyarbekir. Çunkî li nav senaiyê Diyarbekir jî vir jî gelek tişta hanin bi hevdû re çêdikin. Ew hengavekî pir pir mezin û giring e. Yekemîn car yanî mabêne du du welat, mabêne du Kurdistan ma'elesef çiqas hidûd hidûdekî xetekî ye bes her yekî qanûnê wî cuda ye û jiyanê wî cuda ye. Dîsa ez spasiyê Kakêrî jî dikim çunkî ez ji bo re karsazê xanemanî Kurdistan wexta ew zû vekir yanî Hedîqetil Heywanat wekî dibêjin me jê wek marezekî ji bo jina me xwest ji bo karibin dest tişt û kulturê kurdî û nizanim çi li wê dekê bifiroşin ew ji mercîkî texsîs kir heya heftekî deh roj em ê em ê dest pê kin û ew qencê wî em bîra nekin çunkî ew wek bela muqabîl yanî ew cîkî gelek gewre ye û giring e û jina muqabil yanî îcarekî perekî tiştekî nadin wê malê xwe û tiştê xwe êkî li nav mal rûniştîne êkî mesela êkî yanî li nav mal çi îcad dike Ew ya kare bîne wek wekî pêşengakî li wê dekê kare bifiroşe. Çunkî gelek xelk ji Bexdayê tên, ji Mûsil tên, ji cîkî dî tên. Wexta diçin dixwazin xatirakî dixwazin zikratkî bistînin ji Hewlêr. Ew jî em dixwazin ji jinê me bistînin. Gelek wilo meşrûê me heye. Em li gel Lubnanê, li gel wekî wekî ez li gel Lubnan, Urdun, mesela Şêxa Moza jinê Kurda em dawetekî xisûsî em çûn pê re bawer nekir çawa hewqas jinê jêhatî û serbixweyî û Kurd yanî li ser Kurda ebeden nêrtinê wî tune bû. Em dixwestin pê re gelek tişta bikin. Heta çar pênc meşrûê me jî berdewam bû li gel Emêrkî yanî li gelek Bes ana ewilî DAIŞ hat, hinkî DAIŞ me sekinan, dawiyê jî ana nexweşîn ket, korona hat. Bes piştê wî ez bawer im wê deparekî mezin bibe çunkî rûniştin li mal gerek em silbî nenêrin. Xelk hinkî difikire wexta yanî jiyan hat guhartin, dinya ana pir biçûk e. Li online bi online re tu karî her tişt bikî li dinyayê. Em jî jiyanê xwe hêdî hêdî ez jî bi vî emrî ez gelek tişta nû hîn dibim. Çunkî ez mecbûr im hîn bibin ji bo ez zanibim li dinyayê çi bûye çi nebûye û ez karim ji cihê xwe gelek tişta bikim bê mandîbûn û bê û gerek ez umûdê xwe emelê xwe Dahatûyê xwe ebeden ez piçûk nebînim û ez stûyê xwe reş nekim. Yanî jiyanê min her tim gerek tim kesk be, şîn be, buhar be û çiqas zivistan û payîz be jî îlla jî piştê wî wê buharekî wê bê ez wilo difikirim. Te her hebî ev gejbîniya he ev gejbîniya he cihê rêzgirtinê ye bi rastî û em bi hêvî ne ku gelê me hemî weke te li dinyayê binêrin ku hemî demsalan tenê bihar û şînahî bibînin. Bînerên hêja pirsê min min bi dawî kirin niha em ê dîsa bi xêr hatina we bikin ez gelekî xweş im ku hûn beşdar in ku hûn alîkariyê me re dikin hûn pirsê xwe dirêkin. Rêzdar Ehmed Badilî ya wî nepirse bes tenê dibêje ez endamê Partiya Maf û Azadiya HAK par şaxê bajarê Roha me silav û rêz ji bo bernameya we û ya qedirgiran û qedirbilind bi dil û can pîroz dikim em jî spasiya te dikin rêzdarê hêja Ehmed Badilî û em bi hêvî ne carekî tu jî bê mêvanê me te tibe hûn li ser rewşa xwe biaxivin ya gelê me yê li Bakurê Kurdistanê. Rêzdar Rêzdar Mamosteyê hêja Ebdilbaqî Hac Silêman dibêje Hecî Arif serokê revenda Kurdî bî ya Îmarat û ew serokeke ciyawaz bî û gelekî baş e ku ew li ser xwe diaxivê em gelekî kêfxweş in. Dîsa Rêzdar Ehmed Badilî dibêje ji bo xwişka Ferda Xanim sala 2000 de ji bo platforma Yekîtiya Partiya Kurd were ava kirin di Serokatiya Rehmetî Şêx Ebdul Ebdul Melîk Ebdulmelîk belê danî Ebdulmelîk bibûre Ebdulmelek Firat de keda hemû welatparêzên Kurd bi dil û bi dil û can pîroz dikim. Ev ji te re dibêje belê pîrozbahî li canê te bê. Belê ji bo yekîtiya Kurd ez gelek dişixulim heqîqet. Belê. Belê ew jî dibêje dibêje karê te heye te vê te biaxivî biaxive ser vê tiştê Ferda Xan. Fermo. Yani aborî gelek giring e bes yekîtiyê Kurd hîn girîngtir e. Çunkî siyasetê Îngilîza û siyasetê Osmanî ye her tim elimî ne yani Ku ewanê me pir in, em çiqas mezin bibin hewqas em jiyanê me zehmet e. Yanî em li ser kêrekî ne, yanî hewqas tûj in li ser kêrekî ne û ew balans gelek zehmet e ji bo Kurda çimkî her yekî têkelê me dibe. Gerek em em yanî ji fikirê xwe em xwe tezî bikin, em ji kîjan partî û kîjan nêrtîn bibin bira bibin em deynin alîkî bes Bes ji bo tiştekî em bikin. Em Kurd in û gerek em hevdû biparêzin. Em kî bibin, ji kur bibin, siyasetê me çi bibe bira bibe, eger yekîtiya me nebe em tu hêja em ne hêjane tiştekî welhasil. Zor spas dest xweş saet xweş. Bijî bijî Ferda Xan tu her bijî. Hevala me ya hêja Gulîstan Resûl di êvara hemiya bi xêr dike êvara me em jî êvara wê bi xêr dikin dibêjin dibêjin mamoste Hecî Arif gelek xizmeta baş ji gelê Kurd re kiriye û xanim Ferda jî xizmeta wê gelekî baş e û em kêfxweş in bi va her du kesan em jî peyvê te yê xweş bi kêfxweş in hevala Gulîstan. Bavê Mehmûd dibêje jinik Kanê ku pişta xwe nede zilam bi awakî bedew xwişk bijî cara yekem yekemîn jin ji kurahiya dilê xwe bijî li jiyanê ne bes mêr karê bijî anku rastî yek e ev jin Bikare her tiştî bi rê ve bibe lê cesaret lazim e. Spas mamoste jin mamosta jinê Rojava Azadî. Ez dibêjim te jî ev tişt got Ferda Xan belkî ew li ser te dibêje ku rast e jin tenê cesaret hêz jê re divê hêzdarî divê ku ew bikare bê derbasî vî warî bibê. Êma ana em li ser Rojava jî em dixebitin ez bi xwe. Ana zehmet e û ez zanim ana em li gel jina em xeber didin 4-5 ji zarokatiyê min li mesela li Dirbêsiyê ne li her çar perçe em arîstokrat in bes em li gunda jî em dijîn. Em li gel gelê xwe wek hev yeksan in yanî wek hevdûn in. Mesela ana dibêjin Gerek hûn tiştekî bikin ji me re memelê gelek ardê me heye û çandê me heye bes memelê arvanê me tune ye. Em dişînin Hewlêrê ya em dişînin Iraqê ya Tirkiyê ya cîkî dî dawiyê dîsa îdxal dikin ji bo Sûriye. Mesela em muhawele dikin em ji cîkî sermayekê bibînin em ji wan re sê çar memelê yanî ard çêkin û em dixwazin ji bo nan jî em sê çar memelê nan çêkin û em dixwazin wekî wekî Bûre li Kurd li Başûr li Başûrê Kurdistanê hûn dixwazin çêkin. Na na em dixwazin sermayekî bistînin ji Başûr û Bakur em bibin Rojava. Çunkî ana muşkile li Rojava ye. Li vir hel dikin bes muşkile li Rojava ye. Rojava ye bi xwe. Nan tune ye yanî. Memelê wan tune ye, ardê wan tune ye. Belê. Yani em bi hevdû re kontakt in. Yani çar parçeyek Îranê ne hewqas bes yani Rojava û Bakur û Başûr em bi hevdû re nav nav ewek in. Yani nav koordînasyonekî ne. Bes hinkî kêşê me heye, kêşê siyasî, kêşê hidûd. Ew jî ez wekî kak Arif got kartê taybet her tim li ber siyaset e. Ewilî em derî vedikin dawiyê siyaset tê li pişt me. Ew tespîtekî gelek giring e û ciwan e û ez spasiyê wî dikim. Baş e, gelek baş e Ferda Xan. Rêzdar bînerê Rêzdar Seyfeddîn Ebdê dibêje hêvîdar im ku hûn behsa tecriba xwe ya bazirganî bikin û çend şîretan bidin ciwanan. Ez dibêjim hewa behsê kiriye lê heke Hecî Arif te bixwazî hema di sê gotina bêjî wê gelekî baş bê. Me got ji bo jinê niha tu ji bo ciwanan tu çend gotina bêjî wê baş bê. Belê noka noka biraderekî tiştekî balkêş nivîsandibû gotibû hûn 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 wisa cehren yanî elenen hûn behsê lobiya dikin ma çê dibe keko lobî ne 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 tenzîmek sirî ye lobî sermayedar in bi hevdor teke iqtîsadî mezin e li dewletekê li ciyekî perê wan qeweta wan pera Ew xwe ferq dike li ser siyaseta wê dewletê yanî çi çi ew jêrnavê yanî. Hêvîdar im di kek Ebdulbaqî Silêman silav ji cenabê te re xwendibû. Em pêk ve bûn di heya ya desteya revenda Kurdî li Îmarat. Rêz û silavê min ji mamosta Ebdulbaqî re û mamosta Ebdulbaqî ez dibêjim qana ji wê çaxê jî bi axiftina min qana bû ana jî qana dibe ku revenda Kurdî serokê revenda Kurdî serokatî yanî hemî hemî ew desteya bilind ya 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 revenda Kurdî li hemî dinyê lazim e dolemend bin. Ew ê ku perî nebe yan karmend be yan mozif be nikare bi rê ve bibe. Ji ber dê mihtacî îcaza be dê mihtacî yanî lazim e ew ke ew ê ku bi rê ve bin hemî dolemet bin ku karibin bi rê ve bin. Ji ber ku perê wan hene qeweta wan heye. Wekî mamosta Ebdulbaqî dît û roja ku min îstîqala xwe jî da ez hatim vê de ew perê sindoqê yê hebûn min dest nedabûye hemî çalakiyê min kiribûn min ji bêrîka xwenî xas kiribûn min ew pere carekî dî min bi kamilî min dan desteya bi dû min de bavê Brûsk bû wê çaxê we gol bîra min tê keke Fayiq Ibrahîm Yûsif hazir bû em li otêla Holiday International bûn îcar hêvîdar im hêvîdar im her kesekî piçe qewetayî hebe bera xwe nede paş Zû zû li erda gotê de, dewleta gotê de, bajaro gotê de destê hevdû bigirin, lobîkê bi qewet çêkin ku karibin biryara siyasiya wê dewletê beramber Kurdistanê biguherin û ku bihêlin ku destgîriya Kurdistanê bigirin. piştgiriya Kurdistanê. Hecî Dat berdewam kî bersiva xwe rêzdar Xoşnav Mûsa dibêje nerînekî me heye nerîna xwe dibêje ku li ser lobiya Kurdî heger dûrî partî û sêwana partiyan bê wê bêguman wê bi ser bikeve bi rastî pêdiviya me bi lobiyekî Kurdî heye silav bi we. Durust e, durust e. Ême wextê wextê Lubya mey Dubey ko ko em berdor kom dibûn çi partî nebû. Yanî Yekîtî hebû, partî hebû, PKK hebû, hem hemî partiyan nav de bûn. Lobiya iqtisadî de çênabe tu tu berû hizbekê biçi. Ya muhim tu netewa xwe biparêzi. Tu bi bajarê ku dilê te bi ser bi Kurdistana xwe, herêma xwe noka noka hemî lazim dilê me bi ser herêma Kurdistanê ve bi ser Hewlêrê ve bi. Ji ber mûm mûmeke biçûk e. Govemirî em ê hemî kwîr bibin, em ê hemî li tariyê bimînin. Lazim noka hemiyê Kurdê hemî dinyê piştgiriya herêma Kurdistanê bikin. Ya duwê îcar hege îca rojava bû bakur û û rojhilat be. Bes noka jiya ji me tê xwestin ew mûma govêketiyê herêma ke biçûk li vê dekê li Hewlêrê heye bi paytexta Hewlêr hatî naskirin. Lazim em hemî harisê wê bin em destê xwe bidin dora wî agirî ku ew agir venemrin. Belê. Ferda Xan ji ber bînerê me bi rastî li gorî komenterê ji min re tên ez dixwînim yanî niha ez ê hemiya bixwînim ji ber ji min re dibêjin çima te ya vî nexwendî ya vî nexwendî gorî tê ez yek bi yek ez dixwînim. Guhar Mamo Guhar Xan hevala me ye hêja û delal û rêzdar. Dibêje gelek dewlemendên mezin hene gelek wek dibêjin rojên xêr dane gelê xwe yanî wekû proje xêrxwaziyê dikin. Gelo em Kurd jî nikarin wisa bikin taybetî bo avakirina meclisa Kurdî ava bikin an jî piştgiriya Kurdên me welat yê welat de potensiyala dewlemendên me li lê heye taybetî li diyasporê. Ferda Xan tu çi dibêjî Guhar Xan? Wala ez spasiyê wî dikim pîroz ez bêjim pîroz be înşallah. Yani hinkî kultur heye, hinkî tirs heye, hinkî jiyan heye giş wexta van tê cem hevdû. Jinê me êkî yani qerarê perê xwe li destê xwe ye gelek kêm e. Îca rêxrawa alîkarî hevdû dikin, NGO alîkarî hevdû dikin. Ew jî networkekî pêwîst e. Îca anha destpêkirin jinê diaspora networkekî navberê xwe wê bikin. Dawiyê gerek ew ne bikin hundirê sektora û ça her ji yanî her sektor êkî dişibihin hevdû gerek bi hevdû re ewekî yanî projeyekî deynin û demê hevdû bikin çunkî bê network û bê alîkarî ji xwe tu nikarî tiştekî bikî. Belê. Ez dibêjim Hecî te bersiva rêzdar mamoste Urkêş Mûzan da. Bes ez ê pirsa wî bixwînim nûka dibêje ez bi bawer im ku bazirganên Kurd û sazkarên Bakur Herêma Kurdistanê dibînin wekû bazarekî bazarekî tiştê xwe tê de wek em bêjin bifiroşin yanî dibêje ne ku weke bazareke hevbeş da Kurdistanê ava bikin an pêş bêxin. Ji ber vê yekê dibêje min ev min ev tişt dît dema 2005 ez bi du sazkarên Kurd re ez axivîm û pirsa doyê dibêje gelo ma dema em lobiyekî Kurdî çêkin divê em eşkere bijin em ê çêkin. Ne ne min got lobî lobî ne yanî lobî ne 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 partiyeke. Çi çi mişkilî ne meclis eyanê meclis ticarin meclis çi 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 problema tune kes nikare rê li ber bigirî yanî yanî bes em em çi bêjin ew ew kombûn ew kombûn hemî biznismanên bi hevdor û kom dibin meslehak iqtisadiyê memeleke mezin vekin tiştekî bikin Biryarê ko bidin dê ça xwe bigihînin hikûmeta dewleta ko lê ne û ça Bibore Hecî, bibore Hecî, bibore Hecî, bes bes ez ez ê bi erebî bixwînim. Xwedê bi xwe tija bi erebî naxwînim bes min re gotin ku erebî bixwîne da baş em zanibin rêzdar Orkêş Mozan çi gotiye. Dije اعتقد أن التجار وصناعي باكور يعتبرون الإقليم سوق استهلاك فقط وليس سوقا مشتركا لإنماء الإقليم وتزويده ببنى تحتية منتجة مناسبة مع الوضع الاقتصادي للإقليم. وهذا ما لاحظته في حوار مع اثنين منهم في أربيل عام 2005. سلامات للجميع وأهلا أبو علي. ثم هل تشكيل لوبي كردي يكون جهرا؟ Ya da di baş bersivê bidî. Belê. Na na yani ya ya ku dibêje ew ê ew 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 ticarê gotin herêmê bêtir li mesleheta xwe digerin nehatine bo avakirina herêmê. Em em wêna tê giştin. Yê wisa jî hene yê yê wisa jî hene. Hey ê ku hatî bi dil û can û projeyê xweşik jî çêkirî û hey hey hatiye Projeyek pêşkêş kirî û pere jî revandî û tiştek nekirî. Bes ez li ser mesela mesela damezrandina lobiyê min. Damezrandina lobî em wextê em bê lobî em nabê partî. Lobî kombûneke iqtîsadî ye. Çi yanî bes bernamicê xwe elan neke. Yani çi mişkilayê tune cehran cehran ez ê ji ana heta sibê bêjim bera hemî tacirê Elmanya bigin hevdû yê Belcîka hemî bigin hevdû yê Ustralya hemî bigin hevdû yê Kanada hemî bigin hevdû hemî li her yek li dewleta xwe qeweteke mezin çêkin wê hikûmeta wê dewletê hesaba ji wan bike sibê di întîxabata de wê ew ew lobî ew wê çaxê îca biryara ku bidin ew biryar divê ne cehir be ew biryara wan wê çi be wê bêjin em em dixwazin hûn piştgiriya Kurdistanê bikin piştgiriya pêşmerge bikin şerê şerê Îranê ser me qut bikin şerê Tirka ser me qut bikin şerê filanê serê şerê Bexdê ser me qut bikin Her eve ye yanî mesela ne ne hizbeke siyasî ye. Lobiya iqtisadî iqtisadî ye bi bi eşkere û Îtihad Rijal Emal e. Eşkere li hemû dinyê çêdi. Bes biryara xwe nî dîmayîkê ku bidin yanî piştî ku bû bi qewet ew wê çixê tesîra wê li dewleta ku lê ne. Yanî min anî min de min destnîşan kir min got çawa îro Tirk li Elmanya bi qewet in. Tirk denga dikirin. Tirk diçin cem hizba Elmanî di wextê întîxabata de hizba ku Tirk destê bigire ew hizba bi ser dikeve. Yani ji ber çi ji ber bi qewet in ticarê wan jî bi qewet in û û yê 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 karmendê wan jî ku li cem ticara dişixulin biya wan dikin. Yani hemî yekdest in. Ez hez dikim ku Kurdê me bi yekdest bin kêmanî iqtîsadiyê me her iqtîsadîkî çend bi sedan karmend pêr kar dikin ew ew bi sedana jî ew jî dengê xwe bidin wê partiya ku ew destnîşan bikin durist e. Cehran yanî elenen elenen çênabe ez bêjim ez ê ez ê piştgiriya kîja hizbê bikim di întîxabatê wan de sewa li Kanada ew li Ewropa bes destpêkê ez ê xwe bi qewet bikim ez ê xwe pêş wan wê hikûmeta wê dewletê bikim ku ez karim ez karim dengekî mezin biwedim. Bazar ev çi mişkila wê tune yanî. Muqabilî çi ez ê deng bidim muqabilî ku tu piştgiriya min bike ke Kurd piştgiriya Herêma Kurdistanê bike, piştgiriya Rojava bike, piştgiriya wan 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 siyasetmedarê me nî ku di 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 sicna ew di zindanê Tirkiyeyê di mesela. Belê. ديسا ريزدار أوركيش موزان بجتا أعتقد هذا تعريف مبسط جدا للوبي ولا يتناسب مع حجم أهدافنا. الأتراك خلفهم دونه وهناك تكاتف كلي بينهم. بله. Belê. Ez dikarim tiştekî bêjim. Belê belê. Sermaye dîn sermaye dînê wî û siyasetê wî tune ye. Lobiyê siyaset xeber nade Kak Arif. Ez dixwazim bin wî xetekî sor deynim. Li guş dinya lobiyê iqtisadî îdare dike. Wekî lobiya Ermeniye, wekî lobiya Yehûd. Mesela lobiya masona cuda ye. Çunkî ew wek siyaset e. Ew em li lobî lobî çi ye? Lêbîn lobî network e. Lêbî lobî dehmê hevdû ye. Lobî quwetê. Maddiyen we manewiyen tu li kîja welat lobiyê te yê gelek baş hebe tu karî kîja qanûn wekî lobiyê Ermeniya wexta diddê Tirka qanûnekî derdixînîn. Ew lobî kîja lobî ye? Lobî Ermeniya ye. Bes ew lobî sahibê wî kî ye? Sahibê sermaye ye, êkî perê wî heye, êkî kare dinya bikire, êkî kare xelk bikire. Îca ji bo wî lobiyê Kurd gerek hebî li giş dinyayê. Ez li gel kak Arif im, lobî ne dîn e, lobî ne partî ye, lobî yanî sermaye dînê wî welatê wî tune. Sermaye li giş dinya sermaye ye û quwet bi destê te ye û tu karî bi quwetê xwe lobiyê her tişt bikî. Zor spas. Belê. Ferda Xan bi rastî pirsek hatiye ji hevala me ya hêja rêzdar Reqiya Ehmed dibêjî ez ne bi te re me ku tu dibêjî ola îslamî ne dadimend e yanî ne adil e. Tu çi dibêjî? Na, nekî ji bo mabeynê jin û mêr Ez dibînim li vir mesela jinekî 90 salî ye, mêrê wî çûye rehmetê û mesela ji bo wî ji werasetê ji çar yek jê re dimîne, êdî ji bo zarokê wî dimîne. Bes eleleqel yanî gerek li qanûnê şerîet belkî belkî berê du sal, 300 sal, 500 sal belkî ew belkî rast bû. Bes êsta jin û mêr gerek ferqê wan tune. Heta li şehadet wexta li mehkemeyê tu diçî zilam şahidekî ye, du jin wexta tên cem hevdû dibin şahid. Yanî ez nabêjim îslamî tiştekî dî ye, şerîet tiştekî dî ye. Şerîet bi destê xelk çêkiriye. Nekî dîn e ji wek Quran ji belkî ew çax Gerek teslîhat bibe yanî ji nahiyê jina yanî ana çunkî dîn îstîmal dikin yanî ez ji îstîmalê dîn dikim ne ji îslamiyet ez behs nakim îslamiyet tiştekî cuda ye êkî dîn siyaset dike cuda ye yanî êkî dibêje mesela televîzyon gunah e êkî dibêje jin gerek dernekeve jinê hamil gerek Ji ber dema me hê pirsê me hene. Ferda Xan, Ji ber dema me jî û hinek pirsê me hene. Yanî tu dibêjî dema yanî em Kurd dema em va tişta bikin di karê bazirganiyê de û aborî wa de em va tişta ji olê dûr bikin em bi awayekî şaristanî an medenî yanî yasayên medenî şaristanî em pêk bînin li ser Kurda. Tu vê dibêjî? Erê, bizabit. Belê. Rêzdar Mîdya Şêxe dibêje silav ji we re, dibêje çi astengî niha li pêşiya we hene di dema niha de? Çi astengî û pirsgirêk hene ku karsazî yanî pêştir pêş ve herê û karê we bêhtir bê û bihêztir bê? Kîjan ji we bersiv bide baş e. Hecî ket bersiv kîjan we bide? Kerem ke Ferda Xan ez gelekî ez gelekî axivîm kerem ke. Xem nake Ferda Xan ket Yek yanî ezmê iqtîsadî du yanî li welatê me şerê naxwe ye êkî li Sûriye êkî DAIŞ e û nexweşînê korona ye davezrindinê dolar e yanî giş vana asteng in bo me nexweşîn e siyasetêkî ne paqij dewrûberê me heye di dê Kurdistanê Giş vana em bi xwe bi xwe dîsa em hevdû dixwin me'elesef yanî gelek me re dil êş e, dil êşekî mezin e ji bo min em Kurda belkî em belkî ne şert e em hevdû hez bikin bes gerek em rêzê hevdû bigirin. Rêz gelek giring e ew jî çunkî hewqas siyasetekî xerab heye yanî ez hêvîdar im giş vana em karibin helekî bibînin wan estenga ji ortê em rakin yanî ji bo min ew asteng. Bi hêvîne piştî çend heyvîdî dîsa em hewpin mêvanê xwe û hûn mizgînîkî bidin me ku hewa yekîtiya sazkarên Kurd çêkiriye ne tenê li vê li vê parçê li vê parçê Kurdistanê li seraserê Kurdistanê û tevahiyê cîhanê. Dîsa rêzdar Guherxan dibêje li Ewropa avakirina lobî lobiya Kurdî ne gelek zehmet e eger meclisa Kurdî bê avakirin. Hûn çi dibêjin? Bi rastî Guherxan jî zû de li Elmanya dirûnê û gelek kar dike û û Elmanî ji xwe baş diaxive, bi 4-5 zimana karê wergerandinê dike. Ew dibîne ku ev kar ne gelekî zor e. Hûn çi dibêjin? Belê belê yani gelek gelek sanayî yani berî 10 deqa jî me navê kek Silêman Ebdulbaqî Silêman mamosta Ebdulbaqî Silêman manî manî ziman wê çaxê xilafek hebû ser em 13 kes bûn yê birêveberiya revenda Kurdî îca min min tim min digot lazim hemî dolemend bin ewan terefekî dî digot na Hecî dixwaze bes dolemend da tê xwacihê de Me di yanî me ne lobî bû. Me me bes serokê revenda Kurdî bû. Bêtirê me dolemend bûn. Ewan dolemenda me karîbû hemû rojê êvara bi şêxa re, bi emîra re em rûnên, em nan bixwin, em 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 tesîra xwe li wan bikin. Yanî min ew anî ziman got çawa Iraqî memnû bû derbasî Dubey bibe, di wê çaxê din me karîbû Vîza Kurdê Iraqê lew paspora Iraqî bû bes me got eva Kurd e me vîza Kurdî 50 dolarî çêdikir yê Ereb bi 5000 dolar çênedibû. Me îqame bo Kurda distand ê Ereb bi hesret dayî bû 15 roja bê me besan bi Ereb Erebê ku xelkê Besra û Bexdadê ewana. Di di wê di wê çaxê de meselen me faşyona Kurdî me çêkir. Faşyona Kurdî Keçikê di Rûsa û Îraniya hatin cilê Kurdî li ber xwe kirin û fashion yanî çi ma nizam bi Kurdî yanî cilûbergê Kurdî li li teqrîben nêzîkî 120 televîzyonê dinyayî teswîr dikir ku cilûbergê Kurdî çawa tê pêşkêşkirin. Yani filmê filmê sînema filmê sînema dibêjin erd ezya. A erd ezya a. Filmê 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 sînema filmê sînema Kurdî me dixewna di nedî. Me derbasî festîvala Abu Zabî festîvala Dubey kir. Ev çi bû ji ber qeweta pera bû. Ema wextê wextê ku kesekî normal yanî rêza me em hemî beşerê em hemî ebdê Xwedê ne. Me ez jî em xwe feqîr dî min xwe dolemend dî. Bes wextê tu amilekî firêkê cem mudîramê muessesa sînema festîvala sînema tu bêjî vayî du filmê min î Kurdî hene aya wê wê derbas ke û ba wextê ku em heft heb ev kertê xwe derxin biznis ma kerta xwe biznis derxîn mesela kerta min du sefhe bû 14 şaxê kompaniya min hebû li Sînê û li Rojhilat û Rojava û li Îranê û li Iraqê û li Başûr û Bakur muhim wextê em çûn wê dekê me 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 karîbû filmê Kurdî derbas kirana. û filmê Kurdî bi imtiyaz jî stêrk stendin yanî dera stendin. Gelekî baş e. Karek gelekî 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 bi rastî girîng e û Hecî dîsa bi me re be rêzdarê hêja Ehmed Merhan dibêje aborî heta hêdî destê xwe danê li ser ol û baweriyê jî weke ku ol dibêje destê bilind li ser yê nimzire ye an yed el ulya xeyrun min yed sufle dibêje ma partî jî dikarin vê tiştê bikin destê xwe danê ser lobiya kurdî û li gorî nerînên partiyên xwe û nerînên xwe bişopînin vê lobiya kurdî. Hecî eştere ev pirs. Ha pirsyar ji min re. Na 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 çi çi partî nikare destê xwe deyne ser lobiyê ji ber ku lobî ji partiya hemûya bi qewettir e. Ev yek. Ya duda ême wextê em bêjin em bêjin lobiya iqtîsadî bêtir berjewendiyê madî ne. Yanî berjewendiyê madî ji hemî partiya wê tê dihebin. Ji ber wê jî çi çi partî nikare ewa destê xwe dê ser. Bes partî karê partiyê di welatê ku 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 yanî em bêjin em misilin em Dubeyên. Partiyê li Kurdistanê, partiyê Yekîtiyê, Yekgirtûyê ev ev partiyanan e. Ewana karin pêşniyara ji me re bêjin. Mesela em hez dikin piştgiriya me bo vê bikin, em hez dikin wê ew berjewendiyê tevayî yanî ji ber ku em ji derve ne. Bine bine ez ez carek dî bêjim. Lobî lazim ji dervî welat be, çênabe di nava welat. Yanî çê bi di nava welat bes ewa ji dervî welat ew ya bi kêr tê. Bes te niha tiştekî gelekî girîng got, te sê care vegerand Hecî. Te got pere, dewlemend, ez dibêjim mixabin ne tenê li li cem yanî li Kurdistanê an li Rojhilata Navîn li hemî dera yê dewlemend dikarê heta ew destê xwe danê ser konavanî, ser siyasetê û bişopînê. Ev xeberê te ye û dema yek digerê û diçê û tê û dixwînê û dipirsê dibînê ku ev di hemî dera de heye û va Amerîka wekû nimûne li cem me ye, hûn dibînîn serokê wê ne ji ber sermaya wa ba an aliyê aborî ba yanî maldar ku aliyê wan nekin ti cara nikarin bibin serok. Rêzdara hêja Mîdya Şêxa dibêje çi rola di vê dawiyê de çi rola lobiya heye di çêkirina biryarê hikûmet û berlemana de? Bila bila hek şo biaxive. Bila Hecî biaxive yan jê Ferdexan. Yani lobî yani biaxive. Belê. Belê yani wexta lobî dibêjin lobî çi ye? Lobî sermayekî pere ye. Lobî sermayekî mêjik e. Lobî sermayekî networkê Kurda ye. Yani hem Kurda hevdû nas dikin ew gerek hikûmî nebe temam. Yani dewleta karin lobiyê Kurda dehm bikin bi bi pere belkî na bes bi dil û can gerek ku ji wan re qîmet bidin. Gerek deriyê wan her tim ji bo van lobiyê vekirî be. Çunkî bê lobî ana wexta tu diçî yekêtiyê dinya yanî Umemil Muttehîde du heb ew hene du heb îctîma heye. Yekî ji NGOs in, êdî jî ji dewletan e. Ana li ser dewlet, li ser siyaset, li ser madekê xebat dikin. Yekî mesela îtiraz dike, yekser yekî ji hundir derkeve diçe li îctîmaî non-government organization yanî rêxirawa dibêje binê ew qanûn xelet e, way way derxînin bira hayê we hebe. Êdî çi dike? Her yekî diçe dixit li ser welatê xwe dike. Dibê binê gerek hûn dehmê me ji bo huya bikin. Yanî li her hawî eger nobî lobî nebe tu tiştekî xeletî ya tu yanî quwetê te nabe. Yanî lobî ez ê çawa bêjim yanî dunya li ser lobiya hatiye damezrandin. Ez wilo bêjim yanî. Lobî îslamî hene, lobî sermaye hene. Tu her bêjî belê. Rêzdar Urkêş Mûzan dibêje çima ji Hecî dipirsê dibêje çima ti ser karê xwe çalakiyê xwe yê çandî wêjeyî negotiye xeleka borî Hecî Arif mêvanê me bî û baş li ser saziya sema û ser karê xwe axivî. Rêzdarên hêja bi rastî me dema xwe 20 deqe ji dema xwe jî bir. Heqe heta saet 8:30 ba lê pirsê bînerê me pir bîn yê ku pirsê wan negihayî me yan ku min nedîtî min nexwendî ez lêborîna xwe ji we dixwazim. Niha em ê xatirê xwe bixwazin gotina we her duka ya dawî çi ye ji berî ku em bi dawî bikin. Belê gotina gotina min îtalî her her ez wê dibêjim Em Kurd lazim em bi pera bi iqtîsadî aborî em xwe bi qewet kin. Em xwe aborî aboriya me bi qewet nebe em qet ser nakevin û emanetî yekîtiyê eve her bav û bav û bapîrê me jî gotî em jî her wê dibêjin. Spas. Belê va rêzdar heye Hejar Têlo jî dibêje lobiya Kurdî heger hûn ha bivê ku gelekî bi hêz bê xwe dûrî konavaniyê siyasiyê û olê bikin da hûn bên qebûlkirin ji aliyê Ewropa ve. Ferda Xan çi cem te heye? Wala ez dibêjim. Bijî Kurdistan û ez dixwazim em hem ji aliyê aborî hem ji aliyê fikirî em azad bin û em li ser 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 xwe bin. Yanî em xwediyê qerar bin. Eger em girêdayî bi kesek dibin ew çaxwa em çi dibi çi em însan dibin însanekî azad çi jî em welatekî azad dibin. Ji bo wî ez dîsa dibêjim azadî perwerdeyekî baş ji xwe ez zanim em giş cesûr in, cesaret ne bes e. Em gerek hêmkî jî vekirî bin û jîhatî bin, jîhatî, jîhatî bin Zor spas, zor spas Ferda Xan. Bînerên hêja û delal dîsa ji dil em spasiya her du mêvanê xwe rêzdar Ferda Cemîl Paşa û Hecî Arif dikin. Wek me gotiye em bi hêvî ne demek nêzîk ez dîsa wa bikim mêvanê xwe û ew mizgînîkî bidin me ku valiyopikî Kurdî çêbiye ya aborî yan jî yekîtiyeke Kurdî yan encûmeneke Kurdî di aliyê aboriyê de û karsaziyê de çêbiye. Dîsa bi navê xwe bi navê karmendên Peyv TV ez spasiya we hemiya dikim bînerê hêja û delal û ez spasiya her sê hevalên me yê hêja Ebdulbaqî Huseynî û Xurşîd Elêwî û Ebdal Xanî ku texsîr nake û ji me re komentera dirêkê ez spasiya we dikim heta xeleka bê bimînin xweşiyê de.